Filipî, Risalet Filipî, beşa yekê û ayeta 27an. Guh bide van gotinan, Nivîskar Bûlsa dawetekê ji me re dişîne, ne tenê ji wan bawermendê ê ku di wê demê de di wê demê de bûn, lê heta aniha û heta piştî hezar salê din jî heya ku dinya heye, ev daweta hanê gerek her însan bibîsê û li gor wêna jiyana xwe bike. Her mirovekî bawermend. Bûlus van gotina dibêje di ayeta 27an de, Lê bila jiyana we liyaqî mizgîniya Mesîh Bila jiyana we liyaqî mizgîniya Mesîh bê ji bo dema ku ez bêm û we bibînim an ku ez neyêm jî tiştên di derheqê we de ne ku ez bibîsim ku hûn di çi de? Di yek ruhî de hîmgirtî ne yanî tesbûtûn, sebîtîn. Di yek ruhî de û bi dil û can bi hev re, bala xwe bidinê divê bi hev re, bi dil û can bi hev re ji bo baweriya mizgîniyê têkoşînê dikin, yanî tujahidûn. Destpêkê dibêje bila jiyana we liyaqî mizgîniya Mesîh be. Destpêkê ez bêjim tiştekî ser nameya Filipî. Nameya Filipî nameyeke ku Bûlus di zindanê de nivîsand. Dema ku girtî bû, girtîgehê de bû, zindanê de bû. Bala xwe bidin mirovekî ku di zindanê de nameyek nivîsand. Yê çi nameyek nivîsî? Kesek ji me di zindanê de bê û dixwaze nameyekê ji malbata xwe re bişîne. Yê çi bêje? Yê kul û derdê xwe bêje. Bibêje ez westiya me, ez bêhna min teng bûye, ez dixwazim derkevim azadiyê, ez dixwazim ji vê bindestiyê derkevim. Kesek di zindanê de bê ev ê yê ev gotinê wî bin. Lê Bûlus nameya Filipî dema ku nivîsand di zindanê de, nameya Filipî ew nameya ku tev cesaret e. Bûlus cesaretê didê me, teşcî'ê didê me. Bûlus di vê nameya hanê de ya ku ji hindirê zindanê de nivîsand, ji me re Me teşcîh dike, dawetî me dike ku em şa bibin. Nameyê ku tev dilşayî ye, dixwaze ku em dilşa bibin. Ji zindanê Bûlus dinivîsêne ji me re ku em di cesaretê bidê me ku em dilşa bibin. Belê ji ber ku çi Bûlus dizanê dilşahî ti carî dûrî Mesîh dinabîye. La yumkin en tecide el-ferah be'îd an el-Mesîh. Ti carî dinabîne. Û jiyan jî dûrî Mesîh dinabîne, tune ye. Ji ber ku Mesîh dibêje ez im rê rastî û jiyan. Mesîh dibê ez im jiyan. Ji ber vê karê tu dûrî Mesîh ti carî tu dilşahiyê nabînî, tu jiyanê jî nikarî bibînî. Lê Bûlus destpêkê dibêje dibê li gor bila jiyana we liyaqî mizgîniya Mesîh be. Yek ji wa dawetê gelekî muhim, gelekî girîng ê ku Bûlus dixwaze ji mirovên bawermend re bişîne. Yek ji van dawetê han ê ku Bûlus li ser teşdîd dike, terkîz dike. Bila jiyana we liyaqî mizgîniya Mesîh be. Jiyana mirovê bawermend, ew kesê ê ku bawerî aniye. Bi rastî ew kesê ku bawerî bi Mesîh neaniye, ew dawet ne ji bo wî ye. Ji ber ku mirovê ne bawermend ê ku baweriya xwe bi Mesîh neaniye yê çawa jiyana wî liyaqî Mesîh be? Ma gerek e destpêkê baweriyê bike. Ji ber vê ez dibêjim daweta Bûlus ji mirovê bawermend re ye, ji mirovekî ku bawerî bi Mesîh aniye. Tiştekî gerek em zanîbin, daweta Bûlus ne daweteke kevn e, ino jiyana me liyaqî mizgîniya Mesîh bê. Ev dawet ne daweteke kevn e, ev wesiyet ne wesiyeteke ne wesiyeteke nû ye, wesiyeteke kevn e, daweteke kevn e. Bûlus ji ku derê anî? Ji daweta Mesîh bi xwe anî. Di Încîla Yûhenna de beşa 14 ayeta 15 bi xwe Mesîh dibêje, Ger hûn ji min hez dikin, hûn ê emrê min bicî bînin. Û Bûlus dibêje, Madem tu mirovekî bawermend î, bila jiyana te liyaqî mizgîniya Mesîh be, ew mizgîniya te pê bawer be. Ew Xwedayê ku te bawerî bûyî anî, bera jiyana te li gor jiyana wî be. Bera jiyana te bişibê jiyana wî. Daweteke gelekî zehmet e. Wesiyetek gelekî zor e. Ne tiştekî hêsan e. Mesîh bi xwe dibêje, Ger hûn ji min hez dikin, nîşana hezkirina te ji min re, tu emrê min bijî tînê. Hewqasî bi gotinê tenê, bawer bike, bi gotinê tenê hewqasî hêsan e. Lê bi kirinê gelekî zehmet e. Gelekî ev daweta hanê ku em di jiyana xwe de bijî bînin, gelekî bi kirinê yanî bi fiil. Gelekî zehmet e. Mesîh dîsa dibêje di Încîla Yuhanna de dîsa di beşa 15 de ayeta deha dibê ger hûn emrê min bi cî tîrin hûn çi çê çi bi we tê hûn bi min di wê baweriya ku we bi min aniya hûn ê tê de sabit bimînin. Hûn ê tê de bimînin. Kengî? Wexta ku hûn emrê min bi cî bînin. Car bi car, di her wextî de, di her zerfî de, rewşa te çi bê, xweş bê ne xweş bê, xerab bê ne xerab bê, di emrê Mesîh bi cî bînî. Pûlis li ser vê daweta hanê pir teşdîd dike. Ji ber ku Mesîh bi xwe got, di gelek ciyan de Mesîh got û Pûlis jî di gelek ciyan de vê daweta hanê ji me re dişînî. Ne tenê ji me re, ji her mirovê bawermend re. Çima? Ji ber ku Mirovê ku baweriya xwe bi Mesîh aniye, ti carî yê jiyana wî ne jiyana baweriyê bê, heger emrê Mesîh bi cî neyê, heger jiyana wî ne layîqî vê mizgîniyê bê. Di nameya Yaqûb de dibêje, Baweriya te bêyî ku tu karekî bikî layîqî vê baweriyê bê, ev bawerî ne hêjayê tişt e. Baweriya xwe ji me re bida xuyakirin bi kirinê, bi fi'l, bi emel. Gerek bi hev re bin. Kesekî bêjê ma yanî gerek ez karê karê rind bikim, rast e gerek karê rind bikî. Lê xelasiya te ne karê rind ve girêdayî ye. Baweriya te, xelasiya te bi baweriyê ve girêdayî ye û karê rind bi baweriya te ve girêdayî ye. Bi her sê bi hev ve girêdayî ne. Tu nikarî wan ji hev qut bikî. Tu nikarî tenê karê rind bikî bêyî ku tu baweriyê bi Mesîh bînî. Feyda wê tune ye. Û tu nikarî bawer bikî bêyî ku tu karê rind bikî, karê ku layîqî vê baweriyê bin, karê ku wê ê ku vê baweriya hanê bidin xuyakirin, terceme bike. Ev bawerî ne hêjayê tişt e. Ta ku Pûlis dibêje, Bila jiyana we lêyaqî mizgêniya Mesîh be, ev daweta hanê, wexta ku em pê bifikirin, gelo ev daweta hanê di şûna xwe de ye, di ciyê xwe de ye? Ma hêja ye ku em jiyana xwe fehs bikin ka gelo jiyana min li gor mizgîniya Mesîh e lê na. Ez bi hewce me ku xwe fehs bikim, ez li xwe bigerim, ez bi jiyana xwe bifikirim. Van rojê ê ku derbas bûn ji destpêka baweriya min di heya anha ma gelo jiyana min di hemû ciyan de, bi hemû rewşê wê na liyaqî mizgîniya Mesîh bû lê na. Em tev bi hewce ne. Bi rastî em bi hewce ne. Em bi hewce ne ku xwe fehs bikin, xwe kontrol bikin. Ka gelo jiyana min, di jiyana xwe de min emrê Mesîh bi cî anî? Tab gerek ez çi bikim heya ku jiyana min liyaqî mizgîniya Mesîh bê? Ez çi bikim? Ez bi hewce me çi bikim di heyata xwe de? Mesîh dibêje, dibê ji birayê xwe re hez bike, wan tiştê ku tu ji xwe re hez dikî. Hub li exîk me tuhibbu li nefsik. Tiştê ku tu hez dikê li ji te re hebin, li ba te bin, ê te bin, ji birayê xwe re hez bike. Û hezkirin li vê derê, gotina hezkirinê li vê derê, gerek em zanîbin, gotina hezkirinê gerek em bi hemû rengê wê bistînin, bi hemû awayê wê em bistînin. Ez çawa yanî tiştê ez ji xwe re hez dikim, ez ji birayê xwe re jî hez dikim. Pir cara Pir mirov hene hez dikin ji birayên xwe re. Ji yên derdora xwe re hez dikin. Hez dikin ku tişt li ba we hebin lê bala xwe bidîrin. Hez dikin ku mala we xera bibe. Hez dikin ku timî bindest bin. Hez dikin ku binalin. Hez dikin ku êşek di jiyana we de hebe. Hez dikin ku bibînin xemgîn in. Êş di jiyana we de heye. Bindest in. Dinalin, şikestî ne, kesek li dora we tune ye, bi tenê ne, hez dikin van tiştan ji we re hez dikin, lê ji xwe re hez nakin. Hez dikin li ba xeyrî xwe bibînin. Hez dikin ku mirov dijminatiya we bike. Hez dikin ku her kes bi nerindî li ser we biaxive. Van tiştan hez dikin ji wan re, lê tiştê ku ji xwe re hez dikin ji wan re hez nakin. Hez nakin ji wan mirovan re aştiyê ji wan re hez nakin. Hez nakin ku her kes ji wan hez bikin. Hez nakin ku bibînin ew serkeftî ne, nacih in. Hez nakin ku bibînin dilşa ne. Van tiştê xweş ji wan mirovan re hez nakin, tenê ji xwe re hez dikin û ev nehezkirin e. Ev navê wê ne enaniyet e. Tu ji xwe tenê re hez dikî. Tu tiştê xweş tenê ji xwe re hez dikî. Xweda ku Mesîh got, Tiştê tu ji xwe re hez dikî ji birayê xwe re jî hez bike, Mesîh got tiştên xweş ji birayê xwe re hez bike. Le'no. Tu însan hez nake ku tiştên nexweş di jiyana wî de hebe. Însan hez dike her tiştê xweş, her tiştê pîroz di jiyana wî de hebe. Mesîh dibê van ji birayê xwe re jî hez dike. Çawa tê liyaqî jiyana tê liyaqî mizgîniya Mesîh be, û dema tiştê xweş yên tu ji xwe re hez dikî, tu ji birayê xwe re jî hez dikî. Tu îhtîmamê bi hacetê mirovên din dikî. Xwişk û birayên te, mirovên derdora te, îhtiyacatê wan hene, îhtîmamê pê bike. Bibe gotkarî pê. Tu wan îhtiyacê wan pêk bînî. Tu alîkariya wan bikî tê de. Tu dest ji wan re dirêj bikî. Çawa Mesîh destê wî her tim dirêj e ji bo jiyana te, ji bo alîkariya te. Dema tu jê hez bikî û dema tu jê hez nekî. Dema tu emrê wî bi cî tînî û dema tu emrê wî bi cî nayênî. Di her wextî de Mesîh destê wî ji bo te dirêj e, ji bo alîkariya te dirêj e. Heta wexta ku tu dikevê, heta wexta ku tu gunehê dikê, Mesîh destê wî ji bo te dirêj e da ku te ji wê ketina te rakê. Tu jî wilo bike. Çima? Ji ber ku ev kesê ev Xwedayê hanê ê ku her tim ji her mirovekî hez dike, her tim alîkariya her mirovekî dike, tu jî wek wî te baweriya xwe wî aniye, gerek jiyana te li gor jiyana wî bê. Tu jî wilo bike. Ji ber ku tu mirovekî bawermend î, navê wî Xwedayî li ser te hatiye gotin. Ji te re dibêjin Mesîhî. Yanî tu baweriya xwe bi Mesîh anî. Tu şagirtê wî îcar wek ku ew hez dike, wek ku îhtîmamê bi mirovê din dike, bi îhtiyacatê wan dike, tu jî hez bike bi wê hezkirinê û ev daweta wî ye, ji hev û din hez bike û îhtîmamê bi hacetê mirovên din jî bike. Ji bo jiyana te liyaqî mizgîniya Mesîh bê, ne pozbilind be. Yanî bi rengekî din eger em bêjin, Xwe neke dijminê Xwedê. Ji ber ku Xwedê bi xwe li hember wan mirovê pozbilind disekine. Allah yuharib el-mustekbirîn. Wexta ku tu pozbilind bê, tu mutekebir bê yanî tu xwe dikê dijminê Xwedê. Tu xwe li hember Xwedê disekinî. Ji bo Xwedê şerê te bikî. Ji bo Xwedê li dijî te bisekinî. Îcar ne pozbilind be. Û tiştek li ba te tune ye, hêja ye ku tu ji xwe ji bo wê pozbilind bikî. Tiştekî te tune ye. Hemû tiştê ê li ba te, li ba xeyrî te jî hene. Ji bo jiyana te li ya kê mizgîniya Mesîh bê, Mesîh ne pozbilind bû. Mesîh nefsbiçûk bû, mutewada bû. Û daweta wî ji te re dibê ji min fêr bibe, teellemû minnî. Ji ber ku ez nefsbiçûk im. Mesîh dixwaze ku tu wek wî bê, tu ne pozbilind bî, tu nefsbiçûk bê, tu mutewadi bê bi hemû kesên derdora xwe. Karî be ji mirovan re bêje spas. Çiqas cara mirov alîkariyê bi me re dikin, mirov ji me hez dikin, mirov tiştê xweş bi me re dikin û tiştê hêja bi me re dikin, cara em ji wan re nikarin em bêjin spas. Çima em nikarin bêjin spas? Ji ber ku em tenê ji xwe hez dikin, em tenê ji xwe re dixwazin, ji ber ku em pozbilind in, em nikarin bêjin spas. Pir caran jî em dibêjin spas lê em bi serê lêva dibêjin spas. Ne ji dil. Na karî be ji mirovan re ji kûrahiya dilê xwe tu bêjê spas. Ji kûrahiya xwe, ji kûrahiya dilê xwe tu spasiya wan mirovan bikî. Û spasiya Xwedan jî. Xwedan dikarê nedê te. Û mirovê din jî dikarin nedin te, dikarin alîkariya te nekin, dikarin ji te hez nekin. Lê dema ku tu bibînî kesek ji te hez dike, bi dil û can ji te hez dike, spasiya wî bike û teqdîr bike. Ji ber ku dikarê nekê. Wexta ku bi te re dikê, Ji ji dilê xwe, ji qîm û reza xwe, ji ji hezkirina xwe dikî. Ew dixwazê ji bo wilo te. Wilo ji dilê xwe ji wan re bêje spas. Derawa meke û xiyanetê neke. Derawa neke ji ber ku derew eşkere ye. Bawer bike eşkere ye. Zarokên biçûçik dizanin heger tu derawa dikê dê tu derawa nekî. Zarokên biçûçik îro yani îro dikarin fêm bikin heger tu derawa dikê lê heger tu rastiyê dibêjî. Ji ber vê yekanê derawa meke. Tu derawa tenê xwe dikî ne li kesekî dikî. Xwe ku kesek ji te pirsî ma tu nefsbiçûk î lê tu pozbilind î. Heger rastî tu tu nefsbiçûk î, tu mutewadi î, tu nikarî, tê nikarî bê pirsî lê bikî. Cewab yê li ba te tune bî, ez nizanim. Çima? Ji ber. Nuqta ewil li ba ê nefsbiçûk ino wexta bêjê bê ez nefsbiçûk im naxwe ew poz bilind im. Tu nikarî temsîlê bikî. Drama neke, xiyanetê neke. Tiştê ku li ba te tune ne, neke li ba min hene. Ji ji mirovan re nede xuyakirin ku tu dilpak î û bi rastî tu ne dilpak î. Dilê te tarî ye. Dilê te nehezkirin tê de ye. Dilê te şewat tê de ye. Dilê te pîsitî tê de ye. Temsîlê neke. Nede xuyakirin ku tu dilpak î ji ber ku hêlî ye. Pêwa pîroz dibêje dibê Min thîmarihim te'rifûnehum ji berê wan tu wan nas dikî. Tu çawa zanî bê ev dar a çi ye? Yanî kesek ji te re bêje ev dara sêva ye. Lê çi pê de ye? Pirtqal pê de ye. Na ji berê darê tu dizanî ev dar çi ye? Dibe ku tu nizanî ev dara hanê çi ye lê dema ku tu berê wê dibînî, themarê wê tu dibînî, Tam dikê tu dizanî ev dara çi ye. Ji ber vê yeka hanê temsîlê neke, derewa neke, xiyanetê neke. Ji bo ku dikarî bê jiyana te liyaqî mizgîniya Mesîh bê. Bala xwe bidê de no heyata te, jiyana te layiqî vê mizgîniyê bê, layiqî vî Xwedayê bê. Ev Xwedayê ku te baweriya xwe bi wî aniya. No sebra te jî hebê. Sebra te li ser mirovên din hebe. Sebir bike. Carekê didî ya daha Xwedan pir sebir kir li ser te. Pir. Pir sebir kir li ser te heya ku te hat, te dilê xwe jê re vekir û te baweriya xwe bî anî. Pir sebir kir li ser şaştiyên te, li ser gunehên te, li ser xerabiya te, li ser kufriya te, li ser hemû tiştê xerabî ku te dikir di jiyana xwe de. Xweda pir sebir kir li ser te. Bera sebra te jî li ser mirovên din hebe. Bi vî rengê hanê ev tiştekî wilo biçûçik e em dibêjin. Bi vî rengê hanê tu dikarî bihêlî jiyana te liyaqî mizgêniya Mesîh bê. Ji bîr neke tiştê ku tiştê ku Mesîh bi xwe dibêje. Ger hûn ji min hez dikin emrê min bi cî bînin. Û dema tu emrê Mesîh tu bi cî bînê, tu wesiyetê wî, daxwaziyên wî tu bi cî bînê, tu di heyata xwe de bi cî bînê yanî tu jiyanekê dijî liyaqî mizgîniya Mesîh. Bi vî rengê hanê ew qasî hêsan e. Ew qasî bi gotinê hêsan e. Lê dereke kedeke mezin didê. Ji bo xatirê ku dikarî bê te bihêlê jiyana te liyaqî mizgîniya Mesîh bê. Û ji bîr neke, alîkarî ji bo te heye, quwet ji bo te heye. Xweda bi xwe dizanê tenê bi derfetên xwe tu nikarî. Yanî bi îmkaniyatên xwe tenê tu nikarî bihêlê jiyana te liyaqî mizgîniya Mesîh bê. Xweda çi kir? Xweda rihê xwe yê pîroz şand, da ku bi te re bê, da ku bi te re alîkar bê, da ku ji bo te rêber bê, da ku bihêlê tu wê daxwaziya Xweda di jiyana xwe de bi cî bînî. Tu emrê Xweda di jiyana xwe de tu bi cî bînî. Rihê xwe yê pîroz da te, quwet da te. Mesîh got, Dema hûn rihê pîroz bistînin, hûn ê hêzekê bistînin, hûn ê quwetekê bistînin. Ez ê çi bikim bi wê quwetê? Divê hûn ê şahdebûnê ji min re bin, hûn ê şahidê min bin. Çawa tê karî bê şahidê Mesîh bê û jiyana te ne liyaqî mizgîniya Mesîh e. Ji ber vê ya Xwedê Rihê xwe yê pîroz şand da ku quweta te hebe, da ku tu şahidekî rastî bî. Tu şahdebûnê bidê. Bihêlê jiyana te şahdebûnê bidê li ser mizgîniya Mesîh ya ku te qebûl kir. Em ji piya bisekinin û li vê bikin.